هم دی لگل نظامتین تاش سیاستمدار جه استودیو امای ناوندی بگرن دست بخیراتی که نظامتین که نظامتین نها رخصتنک بنابه جوانین شورشگر ایکو دوارو جه داوید دیسه به ایریشین خواه بکریارین خواه درای آگشتیا کردی ده با آوائی که گلک نیینی که ناویویتی گوتن هر ایرو اوی رخصتنی لروجاوای کردستانی ایریشی چالاکین انکه سکرن آلا کردستانی شوتاندن چندین کس بریندار کرن کریارین ویری خستنی دمک وسا ده تایبتی جید روجا آلا کردستانی ده تچاواده نرقی یعنی براستی مروی چقا عملیه وی داویه لسلیمانیه خواستن اک بکن یعنی خواستن مثلا او خوان زانکو دخون مظاهره کرن خواستن تحریک بکن لدجه حکومت کردستان لدجه پارتی بخن کریاره پر باش پر نباش دخواستن پرووکاسیون لوی داری چه بکن نبود لشنگاله نایجریوان چند روزی داویده روجاوا دخوازن تبلیغی کی چه بکن استقراrsızlığı کی چه بکن تهدید و baskı çamerul vantışlara mizedken be aklite xuya kirne yani fena harbune lahamu dara dixwazin tevlevi çe bikin lebele vana ne be akli ne be planı ne hema harbune van ameliye ne baştıkın ne bir rengi Armanca ki heye necbu Kurdu Kurdistan'a le disa işte da Armanca ki heye yani akle ki heye ev akılcı kandil derdik eve yani ne kiriyare pratika rojavayı ek kandile bir talimatı kandil nek eşkara devine şoruşkeri yani civanı şoruşker ya ji naveki dini vantıştana dixazin ev bikin vana hamu ne millet rojavayı mesela şengal ji ne milleti şengal bu militanı vana insanı kadroyu vana talimat dedin van bu şekli lediji Kürdistan lediji hükümeti lediji parti dixazin cidden tahribat ekici bikin. Nuha gafa van kiryarin van bigirne desta kek nizamedi. Beri duruşan erişi xala sinori deriye sinori peşaburi hatekir. Binavi van juanin şoreşker ku erişi ve vijhi kirin çendin pasawanin le sinor brindar kirin. او دری تا که دریش در وی دری و تو درین دنتنی گو در باسی روجاوای کردستانی ببه حتی خلکی روجاوای کردستانی وی دری وکی دری جیانی بنافت کن جبر گو همو پیدا وستین روجاوای کردستانی ج درمانام بگره ج آلاوین تندرستی بگره کلو پلین جیانی بگره بازرگانی بگره همو جوی دری و در باست بن او آرمان چیه یاکو ev genç bir sernavi kandili pekti. Nab ev dibene çi ev dibene hinek havale mel başur hati kuştene şehit biye bula cenazeyi bidin. Lebele vana devleti Türk yani hati kuştene şehit buna vana ne bir deste hükümeta Kürdistan'a devleti Türk vana ev kirine şehit kıstını bir teyare. همو داره ev kutubun yani gerilatı kuştunu şehit dedin lütfüci vi evkin berdevam nak mesela l'afrini ev amelin nina l'serikani va amelin nina her roz devleti Türk mesela jibo Mardin'e dibe jibo Şırnak dibe jibo Van'e dibe jibo Bitlis'e dibe gerila hati kuştunu me dest girtiye cenaze wan hiç kes nizanı lu ku derece hati veşartını
fakat yek çalaki ki lidije devleti ter vi rengi nadın meşandını. Bes jibo Kurdistan tümize ki sed dusut hav genç bi talimat ani hatını ve deri dixazın xaravi çiye bikin. Sebep çiye? El esas zarardın rojava. Zarar nadın ve deri. Yani ev deri veri girtini jiyana rojava te sıkılandını. Ama rağme viya çımadıkın. Jiber PKK dvi davi da yani hebunu tu nebuna xwe li ser esas dijminatiya parti çekiriye. Yani her dem de aklı PKK'da, de Armancı PKK'da illa demek ki şkara dijmineki hesap dik yani çedik şkara hamu strateji xwe li ser viya evdik. Anha vigavi parti şkara kiriye hedef. Jibo zarar bide parti dikarı zarar bide xoş. Dikarı zarar bide Rojava yani ne Palestina Rojava'yı, Palestina Kürdistan'a. Bes bikarı be beji mesela eğer hükümeti Kürdistan gorwan hareket bikra, bersif bidawan Juan xwedê nebe yek bata kuştini ya birîndar bibe ey bigotana parti aha ne hakkı aha faşist nizanim Kurda dikuje be dixaze esas parti bixir red faal ew bike yani bersivekî ne baş bide wan û bikaribe li dijî partî provandekî qirêj bide meşandin yani hemû armancê wan ev e li şengal jî va tişta kir parti ne hat vî lîstokê li Süleymaniye ev tişta kirin parti nayê vî lîstokê bi aqlane ew dike hereket dike mesela van rojê dawî da Wezaretê Daxil ê Kurdistan ji bo PKK dibêje bila bi sax dû yani bi aqlane hereket bike gor menfaetê Kurd û Kurdistan bide berçavê xwe were hereket bike merû mana aqlane hereket çi ye rast û şaşî ji hevdû derxistin e cidden lê mize bike ev giryarê dikin yani ev emeliyê pêş dikin hemû zerarê ew kê yani zarar ji bo Rojavayê lêbelê ji viya ew nakin yani nabêne mesela ya jiyana Rojavayê werê skilandinê ji bo wan mühim nîne ji bo wan bes bikaribe provanda bike a derî li ser Rojava hat girtinê xwarin naşînin ey hemû vê derê suçdar bikin li ser wî esasî bikaribin provanda yani wan kiryarê ku wan kirine bi ser wê yekê de jî propaganda bikin wê derve belê fakat diviya da jî ew kekê heye yani ji bo çi mesela ji bo vî propaganda dixwazin eqas tehrîbata çê bikin mesela ji bo Rojava stratejiya rast çi ye Palestina Rojavayê yani ew serkeftinê xistine destê xwe lazim hemû Kurd viya biparêzin a dudiya çi ye a dudiya lazim e Efrîne Serêkaniyê ciyê devletê Tirk dagirkera xistî destê xwe lazim e wan rizgar bike azad bikin yani stratejiya rast armanc hedefê rast ev e fakat tu lê mize dikî berê PKK ê van emeliya pêş dikin tehrîbata çê dikin hiç alaqî bi vî stratejî ve nîne bi vî armancî nîne berê xwe nedane dagirkere berê xwe zivirandine Kurdistan دوێ derbarê de ez ê bêjim kekê Nîzamedîn niha mesela sağlık û nîve diyaloga Kurdî Kurdî têrê vebir diyaloga Kurdî Kurdî bi garantoriya Amerîka û fermandarê HSD Mezlûm Abdîgû dahatirî vebirin hebû piştgiriyeka Kurd teva ya raya giştiya Kurd peyda kir herêma Kurdistanê desthilatı siyasi, hükümeti ya herêma Kurdistanê her çar parçayê Kurdistanê piştgirî dane vê proseyê bes ji alî Qandîlê ve ku serokê KCK Cemîl Bayık destnîşan kir ku tu agahdariya wa ji diyalogekî wisa tune ye li ser medya bes agahdarî werdigirin ev yek weke îşareteke dijberiya diyalogê hate nirxandin û demên ku ev diyalog ser dikevê de yani gavan tavêjê ev rêxistina gobnavê ciwanên şoreşgere
هێریشی ئۆفیسێن ئەنەکەسە دکن چالاکوانین ئەنەکەسە بریندار دکن ئاڵا کوردستانی شەوتێنن ئۆفیسێ ئەنەکەسە شەوتێنن کو ئەف دیالۆگ زەرارەکێ ببینە ما مثلا وان کریار از باور ناکم tüm yani millet Rojava hiç jivi van kiriyana haz nakin. Dinav da jin nine. Yek. İdare xosar jî ez tahmin dikim pir zêde jivan evka hez nake. Yani naxaz. Çünkü zarar dide wan qirêdî wan jî dixîne. Fakat reğmê viya çê dibe. Çima ev civanên şoruşger talimatê ji qandîl digirin, ne ji evkê digirin. Na qandîl jî qandîl anha vî gavê ji bo Kurd û Kurdistan tu gavê baş werê aftinê bi tu şeklê müsaade nade. Ew dibêne çi? Ew dibêne diyalog di neqeba Kurda da çêbibe ji vîya başûr serdikeve, partî serdikeve müsaade nadin. Ew dibêne mesela enekese û PHD ittifaq bike. Mesela Rojava destê Kurda ew zor xurt bibe. Mesele ew ki naskirinê dalî siyasî de ew çê bibe. Ji vîya Rusya hez dike, Amerika hez dike. Planê Tirkiyê zor astengî pêş bikeve. Uçağı daha rahat dünya xwedî li Kurda derbikeve. Van tiştana mesela hemû li ber çavayê. Fakat eger serkeftinekî aha li Rojava pêş bikeve, ev plan ser bikeve, diviya da PKK nîne. Uçağa mesela PKK diviya da serkeftina xwe nebîne, têk dibe. Yani xirav dike. Çünkü di zihniyetê PKK da, di armancê PKK da PKK di xizmetê Kurdistan da nîne. Kurd û Kurdistan di xizmetê PKK da ye. PKK diviya da serkeftinê nebîne, Kurdistan, Kurd çi zerar bibîne ji bo wan hiç qîmet nak. Sebiya müsaade nade ev diyalog çê bibe. Eger mesela diyalog car cara tedî dest pê dike, ser nakeve lê belê diyalog dest pê dike. Ew jî gor daxwazê ew ki pir cara mesela Amerika bi zextê dixwaze dest pê bike. Nikarin bên na. Fakat çi dibe uçağa ev diyalog dirêj dibe. Fırsatê ji vîya dibînin müdaxale dikin, sis dikin, pê dilîzin bu şekli îlah dawî de Keke Nîzamedîn niha ev kiryarên got dibin. Te bi xwe dest nîşan kir ku de ne diber ji vendiya Rojavayê Kurdistanê de. Baş e Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xwe ser be. Hesede ve Hêzên Sûriyeyê Demokratîk gohin yani dixwazin pêwendiyê wan li gel cîhanê bibin. Danûstandinê wayî miyan rew yani diyalog dinyayê re bibin, bi Kurdên din re bibin. Kiryarên ku ji alî ciwanên şoreşger ve jî têne kirin tam li dijî van daxwazan û yani vê siyasetê ye. Gelo ew nikarin bi awayekî rêgirî lê bikin ku ev yek li dijî yasayên rêveberiya xwe ser bixwe ye. Li dijî bi rêvebirina civatekî awayekî ewle aram e ku ew ewleyî û aramiya Rojavayê Kurdistanê bi xwe têk dir. Civanên şoruşger ne di kontrolê PYD daye, ne di kontrolê Mazlum Evdî daye, ne di kontrolê bi navê Bakurê Sûriye hereket dike, ne di kontrolê vî îdarê daye. Rastorast bi evkê vegirê daye, bi qandîl vegirê daye. Na Rojava jî îdare Rojava niha bi serê xwe nikare hereket bike. Sûriye li wê derê heye, Rusya li wê derê heye, Amerika li wê derê heye, Kurd hene, Türkiye heye, PKK heye, îdare xweser bi xwe heye. Yani vana hemû bi hevra alaqê wan jî heye, nakokî wan jî heye ji bo vîya
آنها نممکنه یک عالی کنترل لسر روجاوا بکه او احتمال نینه دخازن اساس مثلا مظلوم عبدی د خبره ده ما گوداری کرد بیجی از لدجی وی او کمه شوتاندنا ofisi enekesi Ala Kurdistan ez tahmin nakim mesela tu Kurdeki evki parti Rojava li dijî Ala Kurdistan be ama rağme viya mesela Ala Kurdistan dişewtînin ofisi evki ev dikin zarar didi wan jî lêke mesela heta niha kesî nebihîstiye evan çalakiya dikin hatine girtinê ne hiç derxiz birinin mahkeme eğer mesela asayişa Rojava dest bide servan civanê şoruşker Rojadın eywerin girtinê çünkü kontrolê vana hukûk idarekirin ne di destê vanayê hîna jî bi giranî di destê evkê dayê di destê Qandîl dayê na Qandîl jî berê me got Qandîl niha li Türkiye yani PKK gerilla li Türkiye derbe dixwe yani tekriben meru dikarin îdî hereket nake nikare bike hiç yek çalekî li dijî Türkiye nikare bike şer car cara çê dibe Türk operasyon dike duy da gerilla şehîd dikeve şer derdikeve were wakî dinê hücumê bidin ser Türk mirka ew quwet îdî li bakur nîne li vê derê hûn dibînin dervê tehribatê tiştekî nakin şengal mesela divê şengal di destê me daye fakat hilbijartin çê bû derket millet hiç li gel wan nîne sê çar parlamenter ji bo şengal ew kiribûn hemû partî derxist ê wan yek derneket demek millet li gel wan nîne yani evên mesela hatin pêşxabûr ew civanê şoruşger ew ne milletê Rojava ye milîtanê gor talîmatê ew ki hereket dikin vana PKK niha derbe dixwe deng bîye du aliya da yek dixwaze li ser nakokiyê partî xwe carekî dinê komê ser hevdû bike yani yek armancê PKK ev e dixwaze xwe carekî dinê ji vî aloziyê derbixe xwe bike quwet ji bo vîya jî li dijî partî şev roj hem tahribat hem propagandayê ne baş dike li ser wî esasê dixwaze xwe top bike a du diya Kurdistan di hilbijartinê de mesela sî û du hev parlamenter derxist hemû Kurd tekriben şêst hev parlamenter destê Kurda mesela ji bo Iraqê niha zor xurte hikûmetekî çê bibe Kurdistan li Iraqê daha zêde ew ê serkeftinê bixe destê xwe kî ji vî acîsi Heştê Şabî kî ji vî acîsi İran kî ji vî acîsi esas meru dikarin bên Tirk ji bo vîya jî lazim e Kurdistan istikrar çênebe xiravî daîm çêbe enerjiyê imkanê Kurdistan bi van tiştê pûç vala derbikeve di vîya de silah kî dalîkî de mesela Heştê Şabî aliyê din de Daeş mesela van rojana dixwazin qederkî pêşmerge jî şehîd xistin istikrara Kurdistan dixwazin aliyê din de bi destê PKK vî yani ne plan bes hema ji dijminatiya PKK tê aliyê İran di nav vîya de heye Heştê Şabî di nav vîya de heye heta mesela ji bo pêşmerge dedî Tirk dibêje pêşmerge vî dawî de ê biçe Kerkûk Dimbiye harbiye Tirk her roj propaganda işte Kerkûk ji destê ew ki Tirka derket Türkmena derket em ê müdaxale bikin naxwazin lazim e Kurd bibin yek tam bilakis tu mizedikî ji bo istikrara Kurdistan xirav bibe tevlevî çê bibe enerjî Kurdistan bi vî rengî vala derbikeve bi destê PKK maalesef hemû xiraviyê dixwazin pêş bixin. Spas siyasetkim kekê Nîzamettin Taş siyasetmedar ku tu meyvanî